Êketiya Niştîmaniya Kurdistanê ew hêza ji bêhêvîbûn û şikestina şoreşekê dubare bûye ve çirîska nîbûnevê û umêdê bû miletekî ku beşeka wî awarey welatê Îranê bûn û beşeka zûra pêşmergehên wan jî çekên xwe havêtibûn. Lê li êkî Huzîrana sala 1975 ê bi biryara serkirde û raber û serok Mam Celal û hevalên wî dubare ew bêumêdî bi meşxelekê bi gur, hîvî û umêd bû beşeka giring a Kurdistanê zivirande ve, ewîş ragihandina damezrandina Êketiya Niştîmaniya Kurdistanê bû. Êketiya Niştîmanî bi hêz û bazûyên hemû tex û çînên civakiyên Kurdistanê şoreşeka nû dest pê kir. Lewra ev roke ew tex û çînên civakiyên cuda cuda baweriyeka mukum bi êketî heye. Hizba Yeketî Niştîmanî Kurdistan, hizba şehîda ye, hizba xebatê ye, hizba şêt berevaniyê li axa Kurdistanê biketin. Bes hêvîdar in ku pitir xizmeta ayînî bête kirin û xizmeta mizgefta bête kirin. Rastî mizgeftê di Kurdistanê evro zor pêtivî karmendan e, îmaman e, xizmetê ne rastî. Bi serahet bo te bêjim min ê min gelek peyre û programê di hemû hizbayê dixwandî û min ê dest veday û gelek ehzaba ji îhtîmale min fikrê tu wa di serê da bin û min heta gel şûr jî kiribîtin. Bes Hizba Yeketî Nîştîmanî Kurdistan yekemîn hizb ye ku min dîf navê wê bûye yanî hizbeka demokrat e, hizbeka aştîxwaz e, hizbeke heza wê pêkvejiyana her çar parçeyê Kurdistanê ye ne ku hizbeke bo parçeyeke Kurdistanê şûr diketin. Ez pêşekî pîrozbûyê Yeketî Nîştimanî Kurdistan dikem ya yekê şeş û ez destxweşiyeke taybet li hemû layên Yeketiyê dikem. Yeketî rastî ez dibînim berçav xwe digirim zûr ya berê pêşbînê çît. Û çendîn senterê di Gencayê de hatiye vekirin, çendîn dewriyê topanê û dewriyê diyê de hatiye vekirin, çendîn butolatê diyê de hatiye vekirin. Ez dibînim yanî horîkariyeke zor zor ya li Genca tête kirin û ez hêvîdar im îş yanî pitir îhtîmalê bidene Genca. Destpêkê ez vê yadê li hemû yeketiya û hemû kadir û layengirên yeketiyê pîroz dikim vê sal yadê. Îşallah salek bîtin perepêdan bi xelkê bihête dan û gelek harkariya xelkî bête kirin wekî yeketî palpişiya hemû layanê tûn û têj ya bikin. Mitmane û baweriya texên cuda li mamosta û genc û law û cûtkar û kirêkaran bi hêz û xebat û qurbaniyên êketî bûye sedemê berdewamiya êketiya niştîmaniya Kurdistanê. Her wek Serok Mam Celal dibêjît, Sefîn li bin bihêt, êketî li bin nahêt. Îsmaîl Seîd, Dezgehê Mîdyayî Badînan, Nahiya Dînartê li qeza Akrê.